Em ê ji di serî de xêrhatina gelê xwe dikîn, gelê qehreman, gelê berxwedan û em deqîqeyekê rêzgirtinê ji bo giyanê şehîdan. Şehîd jîn in jiyan in bê mirin. Jixwe em hemî jî zanin armanca me hatine me ya vê derê ji bo çi ye ji bo ku va 27 sale rêbertiya me di girtîgehê de ye û îro jî em keyfxweş in ku îro hevdîtin bi malbata xwe re kiriye. Em îro keyfxweş in. Weke ku em zanin rêbertiya me ji bo me her tişt kiriye gerek em jî ji bo rêbertiya xwe her tiştî bikin û rêbertiya me ku yanî ev e sê çar gavê dîlokî tavêjê gerek weke Kurd û weke ku ew miletê ku dibêjin ku em piştgiriya Rêber Apo dikin gerek em destê Rêber Apo em xwert bikin û em vî barê giran em tenê nehêlne ser pişta Rêbertî û em hemî jê re bibin destek û em hemî li vê li vê gava ku dîlokî ev gava ku Rêbertî di neqebeyna çar dîwara de û di ber di bin tecrîtekî herî giran de ye û va gavê dîlokî tavêjê gerek em hemî jê re bibine destek û em li vê Banga Rêbertî em xwedî derkevin û banga me ji Bahçelî re jî heye ku Bahçelî li gotinê xwe xwedî derkeve û ev miletê Kurd ne zarok in ku bi axaftinekî miletê Kurd êdî were xapandin. Miletê Kurd ti carî êdî nayê xapandin û bila li gotinê xwe û li axaftinê xwe xwedî derkeve û em jî weke weke dayikê wargehê Ku yanî çi bikeve ser milê me de tişta ku Rêbertî bêje çi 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 banga bike em wê ji xwe re esas digirin û bêje çi jî em weke weke dayik em jî gotinî wî ji xwe re esas digirin û banga me ji miletê ku dibêjin em em piştgiriya Rêbertî dikin Îro pêwîstî bi her tiştî heye û gerek ew jî yê ku dibêjin em pişta miletê Kurd digirin îro ew roje gerek her kes li vê rojê xwedî derkeve ev roj ev roja hinêkê îro heye sibhê tinîne yanî hem ji bo me jî û hem ji bo Tirka jî û hem ji bo her kesî jî ev banga rêbertî bangekî dîlokî ye gerek em hemî li wê banga dîlokî derkevin em jî weke hereketa jin ev heyvek bû ev çalakiya hinêkê me dabû Me dabû ser ewka xwe. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Serok Apo, bijî Serok.